Mamosta Abdurrahman ji cem te ez dest pê bikim. Careke din tu bi xêr hatî. Kuştin û şehîdkirina du ciwanan di çarçoveya hefteyekê de di zîndanê bin destê di zîndanê PYD'ê de. Çi jurve jê re tê kirin, çi xwendin jê re tê kirin, çi rastiyekê dide diyarkirin. Rastiya ku li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û kampên Şehbayê çêdibe. Hûn bi xêr bin tu û temaşevanên hêja. Spas. Bi rastî rewşa Sûriyê teva û rewşa Kurdistana Sûriyê hemî qerebaliq e heta niha. Û bi taybet yanî rewşa Kurdistana Sûriyê ji çi ji Dêrîkê de bigire heta Reco î tev hev e, qerebaliq e, hîn hêzê di qerebaliqê kontrol dikin û derna. Hîn hemî Sûrî tê bazarkirin. Bi nemaza Kurdistana Sûriyê tê bazarkirin û alvêrkirin. Ne xerîb e ev tiştê ji destê nav lê dibe PYD werê derketin. Sîstemê wana û rejîmê û hêzê di qerebalix gî yek e. Hatine, dizane demkî ne. Ev hale demkî ye. Di wexta çareserkirina Sûriyê li gor biryarê navdewletî di du di du pênc çar çareser bê Sûriyê hev hêzna namînin. Lê belê te dî kek diyar te dî rehmetî diyar Xelîl Emer û Ferhad Şêx û ev her du genc gencî di Kurda ji Efrînê ne te dî çi nav lê dibik çi kes bin Kurd in. Nabê bi destê Kurda werin şehîdkirin û îşkencekirin. Îşkencekirin werin şehîdkirin. Ê mixabin yani di vê demê dawiyê de te dî li Şêmexsûd te dî sîsteme PKK, PYD û rejîm yek e. Xelkê gî dikin bi zîndanê. Yek li gor pêvarê wana, li gor pêvarê wana şaşbînek tu çik bikê Yani tê muhasebekirin 15 sal, 20 sal tu vê re te kar kiribê vê sîstemê re ê nav lê dê PYD. Te mucerred te şaş kir. Yanî mamosta tişta balkêş ew e ku Diyar bi xwe karmendekî çand û hunera di nava PYD'ê de bû. Beriya 20 rojan hatiye girtin û piştre jî tê êşkencekirin û û jiyana xwe di wê zîndanê de. Yanî eger kesek alîgirên PYD'ê be wiha rastî vê hovanê tê. Baş e eger kesek dijber be çarenivîs wê çi be? Dikujin, fewren dikujin yekser. Yani heta hevalê wana ne hevalê wana gerg şaştiyê bike li gor wana li gor sîstemê PYD. 15 sal te vera kar kiribê û te cefa kir kişandibê te der kiribê te şaş bin û küçük gor pêvarê wana te bike te ne hevalê wana yê. Te işkence dikin te nas nakin. Ber gelek belge bi me re derbas bûn. Yani wexta ez di zîndanê de yani gelek mixabin gelek ji wana li ba me di zîndanê de bûn. Wallah ew nas nedikin. Ew kadir bin ji çê hatibûn hatibûn bes ew jî zîndan kiribûn. Ji ber ku dibe me şaştî kirî. Şaştî çi ye? Elmem ev Kurd in nabe wana were îşkencekirin were derkirin. Dê di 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 merhela qerebalix de ye yani çi ji vana pê kanibin bikin. Çi ji wana bê kanibin îşkence bikin. Kanibin yani yek yek li cem wana tê girtin meşruê şehadetê ye. Yek li cem PKK tê girtin meşruê şehadetê ye. Ev xor diyar ji Basûtê ye te gul min a. Berî vê 20 roja hatin girtin, hat girtin. Îşkence kirin li ser tiştnî vala. Bes li gor sîstemê wana tiştkî mezin e. Çi ye tuhmet çi bû? Tuhmet tuhmet eno tu ne merayê. Ew yani tuhmetê hesana kane min arasteyî yekî bikin dibe tu ne merayî, tu sêxurî, tu emîlî, tu filanî filanî. Yani heqasa sal vana ra kar kir, ne sêxur bû, ne emîl bû, niha di vê demê de emîl ew sêxur e. Ne yani ti carî xortê di Kurda ti carî nakevin vê aweyî û ne xiyanet li ser vana dimeşê bes ew tawanin, ew tawanin PKK, PYD ê nav lê dibê Rêveberiya Xweser ew tawan in û gerek e werin werin mehkemekirin û Baş em ê baş behsa vê yekê jî bikin. Tu xwe xelkê Efrînî û piraniya ta nişteciyên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefî û kampên Şehbayê bêguman ew koçberkirên Efrîn ne. Rastiya tişta ku li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefî çêdibe çi ye? Bêguman bi tenê ragihandina PYD'ê li wê derê heye. Wek dibên tetîm îlamî tarîbûnek heye rastî baş diyar nabin. Çi li wê derê çêdibe? Zane PYD. Yani hemî Kurdê me kirine mertal ji xwe re. Taban bi wesekê rejîma Sûriyê ye. Kesê me Kurdê me li Şêx Meqsûd û li Eşrefiyê ne di tu halî de ne. Dibêjin yani wexta derfet ji me re derkeve em ê birevin. Yani ew pir kes ji derê vedigerin Efrînê hewl didin yani tiştê çê dibin û derê. Yani ev sîstemek mafawî ye. Mafya, mafya ye. Wexta hevalek mafya ji wana diqetê dikujin. Wexta ma hevalek mafya ji wana ew dibê şaşbînik gur sîstemê wana şaşbînikê dikê ew îşkence dikin. Zanê di vê wextê de tê bîra me zanê hevalê me Ebdû Îse vay cil birê hevalê me ye partî. Bi rastî 20 salek û tiştek di zîndanê wana de. Yani ez ez dibêjim metirsî gelek li ser heye. Li ser wê Ebdû Îse heye, li ser hevalê me din jî çi Behzad Dursin bê, çi avserê me yê Kurd bin, Fuad İbrahim bê, çi kes bin me re yanî gî rêz û hurmet ji wana re. Bes metirsî gelek li ser wan e, ser İdrîs ser İdrîs Elo heye, li ser hevalê me din Ehmed heye. Yani bi rastî metirsî gelek li ser wana ye. Em dibêjin yani inşallah ne webe bes bi rastî yani tiştê tê tê gor vana gor diyar kirine li gor lê diyar kirine û li gor li vê xelkî dikin Emîn Îsa û xêrî wana ew Ferhad Şêxo bi rastî yani mera me tirsî gelek li ser vana heye. Te behsa Ebdû Îsa kir. Dawîn agahî çi li ser hene? Dawîn agahî li ser wî tişt yani agahî tişt tune ye. Yani Malbat çi dibêjin kal ku derê ye li hem li Şêx Maqsûd e yan em bêjin radestî rejîmê kirine ji bo bajarekî dî hatiye. Na zanê ew li Şêx Maqsûd wek dibêjin yani dawiyê agahî li cem me hene ew li Şêx Maqsûd e. Belê. Lê belê kesî bi çava nedîtiye. Ew yani a tewrî pîs li cem ê nav li dê PKK çend çeta çend rejîmê Tu nabînê, tu zindanê xwe nabînê. Baş e. Mamoste Abdurrahman, PYD dibêje min dezgeh hene, sazî hene, dadwer hene, dadgeh hene. Ev kesên ku heta ku em bêjin karekî şaş kirine, tuhmetek, tiştek, karekî sêxorî filan. Baş e çima nayên dadgehkirin? Çima bi şêweya hovane têne kuştin û lêdan? Ji ber ku ev PYD ji hêzek qerebaliq e. Yani di balê wî de û di sîstemê wî de tune ye dadgeh û mehkeme û der vir de wê de. Yani bibore ez nimûne ez heft cara hatim girtin. Bes carê dawî mehkemek şêweyî ji min re çêkirin, şeklî çêkirin û ez berdan. Mehkeme tune ye. Li cem wana wek nizamê em li dewlê, wek sîstemê ne em li dewlê yani hatine girtin. Urfî ye. Yê urfî tên girtin. Di cewek leşkerî de dihesibînin cewa Sûrî, heyama Sûrî cewek leşkerî ye. Û li gor wê xwe dişopînin û kar tînin. PYD karkî şaş dike, karkî nerast dike di derheqê gelê Kurd de wê were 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 di wextkê de were dadgehkirin. PYD nabe bi vê sîstemê hana herê. Bi bi qerebaliqê herê ev sîstemê wana jî dikeve. Mamosta Abdurrahman heman pirs li hember van kiryaran divê çi were kirin? Erkê partî, enekesê, civaka sivîl, malbatên revandiyan divê çi bikin? Heta merhelê qerebaliq heye ev nayê hebin. Ne ev tenê yani sîstemê di hundir Sûriyê de gişt ê hebê. Piştî merhelê qerebaliqê tu zanî xelas bê înşallah ev jî vê re herin. Lê belê heta em wê gînin gelek ev ev tawanê dihana derbas dibin Bi me re çi yani çi tê kuştin, çi şehîd bin, çi derd bin, gerek gî werin belge kirin. Yani cem partiya me Partî Demokratî Kurdistan gî em belge bikin. Li cem rêxistinê mafê mirovan werin belge kirin, li cem encûmanê were belge kirin, encûmana niştimanî Kurdî bi bi hizrê xwe karibe vana pêşkêşî komîta lêpirsînê nav dewletî bike. Yani ev nakevin. Ev tawan û derb bi demê re nakevin. Yani gereke werin belgekirin lê bi rastî em nikarin çareserîkî ji vana re bikin ji ber ku evna hene û hêzê qerebaliq jî hîn heye û hîn kontrol Sûriyê tir. Encam eger ev siyaset her berdewam dike yanî eger ev kiryar û tawan berdewam kirin encam wê çi bin? Karî seye bi Xwedê we wê tiştin ne baş çê bin û tedî niha jî Kurdistana Sûriyê vala bûye. Yani 18% 20 nemane ji miletê me Kurd. Hîn ê herê vala bibê. Hîn herê vala bik. Yek derfetkê bibînê. Bes derkevê derve ê derkevê. Niha dî wek leşkergeheke tiştkî li Kurdistana Sûrî û Sûrî bi taybet biye leşker Sûrî û Kurdistana Sûrî bi taybet biye leşkergeh, biye muesker. Yani wexta derfetê bibînin xelkê derkevin derva ê derkevin. Bi rastî karîse ye û bêtar e. Ev nabin yani çiqasa me re bangawazî li wana bike û der bike ti gotin di wana de hikare nakin. Lê bi rastî gereke were belgekirin. A rast were belgekirin û pêşkêşî komîta lêpirsînê navdewletî bibe û dû re jî here dadgeha navdewletî. Belê. Heman ez bêjim axaftinek te hebû. Kerem. Belê çardê heyvê de çardê vê heyvê were komîta lêpirsîna navdewletî yani lijnetê tehqîqê dewliyê a bi ser encumana ewlehiyê ser meclis el emin Belê. de Tedî berê me dîtinik carek û du du sê jî mervê ra kir li vi derê li Kurdistana Başûr wê agahî dan min wê di çardî heyvê de raporek xwe derxînin. Raporê xwe hemî be heme belge kiriye. Raporê wan gelekî pêwîst e yanê ji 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 Efrînê de bigire ji Reco de bigire kiryarên çete dikin heta Dîrîkê gî hatî belgekirin çiqa ceraim û der tawan bîne Gî hatî belgekirin wê di çardî heyvê de ê derkevê te dî ev jî mixabin tê tune ye. Ev berî vê dîtibin yani hinek ji ji şandak ji wana dîtibin ev tawanê dikirin di derheqê diyar de derheqê İbrahim Şêxo de û te dî her dik pêşkêşî wana kiribin. İnşallah em umidene derkevê ev birya ev raporek nav dewletiye Di çardî heyvê de ta pêncî panzdî heyvê de Eylûlê wê derkeve. Gelek spas ji bo Musa Rehman Abo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye.